أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Gelê temaşevanên hêja bi qedr û qîmet. Xwedayê Teala ji we razî be. Xwedayê Teala îşê we lev bîne. Xwedayê Teala huzûrê têke mala we, sihetê têke canê we, bereketê têke malê we. Xwedayê Teala li axîretê we têke cennetê, li cennetê jî we têke cînarê Hezretî Resûlullah aleyh salatu vesselam. Gelî temaşevana dibê zilamekî carekî ji xwe re baxçê heywana çêdike. Li gorî îmkanê xwe değişik değişik heywana tîne dixêkê û hundirê wî baxçî wisa xweşik dike dibê ez ê bi pera bira were xelk heywana binire ez jî pere kar bikim. Ticaret. Li ser derî ya ez dike dibê çûndina vî baxçeyê ji bo ku heywana birin 500 baxnot. Kes naçe sê çar û pênc ro dike 400, kes naçe dike 300, kes naçe dike 200, dike 100, dike 10 baxnot kes naçe bi pera li wan heywana nanêre. Ev ya di sero dimîne dibê derî ve dike dibê çûna hundir belaş e. Kî dixwaze werin van heywana binêrin werin belaş e werin heywana binêrin. O insan bi axlebî diçin û diçin û diçin heywana nirin hundirê wî baxçê wî hewşê tije insan dibin. Tije insan dibin derî digire. Ev ya derê derva digire û qefesê şêra vedike, qefesê pilinga vedike û tabi cîwan dûr in vana li viya ne avana dinerin pep û kurebin ku qefesê şêra vebû qefesê pilinga vebû û bazin ber derî da. Lev dixelbin. Ev ya ber deriye dibê çûnina derve bi hezariye. Kî hezarê bide ez ê derî vekim me derê derve ê tabi alîkê şêr dinerin şêr hat nat vesaire didin. Û insanê wê hewşê tevek eger perê wan tune be jî wî îqna dikin ku em ê saetkî dido dinê perê te bin te ê ku hemen derdixin didin tevek dertên derva. Tevek dertên derva ev mêrik ji wan şêra tekra dixe qefesê wan pilinga dixe qefesê wan û dinyakî pere kar dike dike cêbka xwe. Ev ya hikayekî bû min çima viya got gelî temaşemana maalesef îro pir tuzak çêdibin. Haya me ji tuzaka hebe. Çawa di çem da tora datînin ber masiya li vir da dikeve torê, wir da dikeve torê yaxud hindira feqa datînin ber mişka vesaire mişk çav penêr dikeve tê ku penêr bixwe dibê rep dikeve feqî dimire. İca îro mere bala dêkî di telefon de tuzak hene dibê bû numarayî ara li vê numare bigere hewqa pere te kar kiriye yaxud ez çizam di sendin û dayîna tişta da da ereba da haya me ji tuzaka mesela wê roya valkî teqsî kiriye paşê ku wela min nîdî her tişt qedandiye biriye ekspertîzê ku ereba wî di erebe ne. Nîvî vir de ayrî erebekî ye, nîvî vir de ayrî erebekî ye. Ereba wî erzan biye, go erzan go min kiriye, go min gotiye dewla ji xwe way baş e motor saxlam e filan, halbikî di erebe êndî dewr jî çêkirine, filan çêkirine, bêvan çêkirine. Hinkî marketa me li wan nerek wa ser derî yaz kirine mesele em bêjin filan tişt bi hewqasî ye. Ya tu dinêrî filan tişt way eynî wî tiştî li çarşiyê bi sedî ye, beqala filan e, ema va viya dibê mesela bi çilî. Ya dibê ez hem ji xwe dê heb ji wan tişta bikirim. Diçe dê heb ji wan tişta dikire tamam. Goya axiro de kar dike ema 50 heb tiştê dinê dikire ku wan tiştê ca jî pir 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 ji ê dinê bihatir in. Îca gelê temaşevana emrê me insana pir awqa emrekî nîn e. Operê me jî pir nîn bin. Em çavvekirî bin, haya me bira ji tuzaqa hebe. Em gune ne, gerçî terî qedar xel têra xwe me xapandine, ema en hindik ji vir peda bira xel me nexapînin. Em gune ne. Hûn te bimînin di xêr û xweşê de, hûn temam emanetî Xweda bin.